Silav êvar baş hevanno hêvî dermûn tev baş in selametin çend nûçê hene di derbarê Rojava de, di derbarê cîhanê de, di derbarê meseleyê navxeyên Kurdan de çend nûçê hene hema ji we re pêşkêş bikim. Em pêşî bi çi dest pê bikin? Ev çeteyên sivîl yên Şamê ji bo petrolê hatina Remelanê niha di vê demê de ku dorpêç li ser Kobanî heye, dorpêç li ser Qamişlo heye, milletê me tî û birçî ye, perwerde sekîn ye, pir zorê me diçe ku em behsa heyetên Şamê bikin, tên Remelanê, tên Qamişloyê, prosedûra entegrasyonê pêk tînin veya yani ji bo min hinekî wisa weke tecawûz pêk tê yani. Pir zorê me diçe. Çünkü zarokê me nexweş in. Li her derê Rojava. Yani wexta navendên petrolê nin ne. Wexta Remelanê nin ne. Evveliyet mühim in. Priorîte mühim in. Öncelik. Ew qas însanê me nexweş in, xestexane tuneye, mektep tuneye, tiştekî çêne biye, entegrasyonekî yani behsa entegrasyonê dikin lê beriya her tiştî tên navendên petrolê. Tiştê ku sedbe wexta petrolê ye. Çi acîliyeta wî heye? 500,000 însanê me li Kobanî anha dipelpitin yani. Ne tenê li Kobanî jî, Qamişlo jî wisa ye. Ya ciyê ku perwerde lê tune be, tu evveliyeta xwe tînî dixî ser petrolê. Wexta wî ye yani. Vana însanê xêrnexwaz in. Vana însanê bêbext in. Yani Şam anha gora Kurdan dikolê bi destê dewleta Tirkî. Ya jî dewleta Tirkî bi destê Şamê gora Kurdan dikolê. Di çarçoveya bi cîhanîna peymana di navbera hikûmeta Şamê û Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê de heyeta kompanyaya petrolê ya Sûriyê li zeviyên petrolê ya Remelanê ya stratejîk lêkolînekê pêkaniye. Em binirin lêkolîna wan çi ye? Niha heyetê ragihand ku xebatkar wê li ser karê xwe bimînin, meaşê wan jî wê bêne başkirin. Yani senê sankî tenê derdê me meaşê wan karmendên hema çend karmendên li Remelanê ne. Henekê xwe me dikin ya. Heyeta Şamê hatiye ji me re dibêje karmendên vê derê yani memûrên li wê derê, îşçiyên li wê derê dixebitin, meaşê wan werin başkirin. Bravo, em ê destê xwe li hev xin ji we re. Rayedarên kompanyaya petrolê ya Sûriyê îro di dema geşta keşfê ya li zeviyên petrolê li Remelanê de konferanseke rojnamegeriyê li dar xistin. Ne tenê Remelan, Swêdî jî ew ji li wê derê ye, hate diyarkirin ku ev serdan perçiyekî ji lehvatinê ye. Yani hevahengî dibêjin, hevahengiyekî teknîkî, îdarî di navbera hikûmeta Şamê û Qesedê de ye. Alîkarê serokê kompanyaya petrolê heye, berpirsê lêgerîn û hilberînê ye, Welîd Yusuf. Yani ez ji hemî re dibêjim çete yani. Çeteyên sivîl hene, çeteyên eskerî hene feq nake. Ji ber ku hemî di xizmeta armancekê de ne. Armanca wan çete warî ye. Hemû kêlûpelên li qadê dixebitin ji ber şer dibê xisarekê ciddî nedîtine. Spasiya xelkê herêmê kiriye. Amûr kelûpelên parastine. Yani hin agahiyan dide, ez agahî wî ji we re bêjim. Divê karmendên me wê bi me re bimînin. Em dixebitin ku standartên jiyanê meaşên personelên xwe baştir bikin. Maaş wê ne wekî yê serdema rejîma berê bin. Belkî ne di asta şîrketên Amerîkayê ê Brîtanî de bin lê wê di astêkê bi rûmet de bin, layıqê vê herêmê bin. Mesela tiştekî pir sosret dibêje, heqaretekî ciddî li milletê Kurd dike, niha ez ê ji we re bêjim. Niha ewlehiya zeviyên petrolê wê dîsa ji aliyê parezvanên niha ve were dabînkirin. Ji xelkê herêmê pêk tê, dibe ku personel ji bo pêşxistina şiyanên xwe ji bo perwerdeyî wan bişînin derveyî welat jî. Niha kesên ku heta niha wê derê ew parastine, ew ê dîsa mîna xwe bimînin. Ji guherînekî pir ciddî çê nabe. Derdê me hevanno, yani heqeten li wê derê kîja memûr çi qas meaş digire ne? Kî wê derê di parêzê jîn ne?
İnsan evi derit parizin Arab bin ji Şamî jî hatine qet nexema min e. Xema we jî ne. Xema derdê me ne ew e. Dewlemendiyên ser erdê bin erdê yê welatê me tên dizîn, tên talankirin ji xwe re dibin Şamê. Mesela çi heqê Şamê heye were piştî dêre zorê ji petrola Remêlanê jî bigire bibe. Gelo ew li me vegerînin mesela para Kurdan tê tune ye. Mesela mêrik çi dibêje? Ez nizanim heye tune ye. Ez nehêmînim. Lê bi qasê ku wek hev li her kesî tê belav kirin, eger were belav kirin, yani eger gendelî tune ve dizî tune, yani baweriya we bi hikûmeta Colanî heye mesela. Bixe xizmeta millet. Baweriya we pê heye, petrola we bigire bibe bifroşe. Yani ew hêza ku êrişê we dike we dikuje. Mesela hûn dikarin bawerî pê bibînin ku pere bide we. Ê min baweriyan pê tune ye. Na. Qasî Serê Derzî jî baweriya min bi hêza Şamê tune ye, bi dewleta Tirkiye tune ye. Mesela niha peyamnerekî Rûdawê jê pirsan dipirse wê derê. Dibê yani petrola ku hûn ê ji vê derê bibin bifroşin hûn ê para Kurdan bidine. Yani bütçeya petrolê parekî taybet ji bo Kurdan heye ji bo xelkê herêmê. Hûn zanin bersiva wî çi ye? Wekî ku serokê dewleta me di biryarnameya xwe de jî diyar kiriye ku Kurd Sûriyeyî ne. Ji bo me netewekê din tune ye. Yani ji bo me Kurd tune ye. Ji bo me Sûriyeyî heye. Eyn siyaseta dewleta Tirkiye. Dewlet Bahçeli îro tiştekî dibêje, min ser manşetê nivîsiye. Vegeriya ser eyarê xwe, ez ê behsa wî jî bikim. Yani li Tirkiye çeteyên ku dewleta Tirkiye bi rêve dibin, yani çeteyên weke yani kî dibe bila bibe û çeteyên ku Şamê bi rêve dibin, îro gihîştine eynî mantiqî, xwedî eynî mantiqî ne. İş û karê wan ew e. Yani însanan bixapînin, di nîvê re de bêlin. Çeteyên li Tirkiye her kesî dikin Tirk, çeteyên Şamê jî her kesî dikin Sûriyeyî yan jî dikin Arab. Komara Erebî ya Sûriye. Kurdbûn îşê me tune em jî emrê xwe bidin tekoşîna li hember wan. Yani em ê temamê emrê xwe yani emrê ku ji me re hatiye veqetandinê dî pêncîyê şêst heftê bi tekoşînê wê derbas be. Kîjan tekoşîn? Ya em hene yan tune ne? Ya em hene ya. Ya welleh em hene ya. Em Kurd hene. Mesela li Tirkiye 5 sal em hebûna xwe îspat dikin. Ya em hene ya. Kurd hene ya. Yani acayip tiştekî. Tiştekî wisa dünyayê tune yani. Mêrik teorîkî da ve holê dibe Kürt diye bir şey yok. Êdî îşê te tune êdî tu jî xwe alim de hesibînî tu derdkevî tu dibêjî Kurd hene. Çawa ya. 5 sal îşê te tune tu dibêje Kurd heye. Kurd heye û Kurd heye. Ew jî dibêje tune. Yek kelime gidin. Tune. İmkan 100 salan carê ya dikeve destê mirovan ya nakeve destê mirovan. Yani divê 100 salê de imkan ket destê me, dikeve destê me jî. Her tişt ne qediye ye, didome jî. Niha bersiva vî çeteyê pir balkêş e hevanî. Wekî serokê dewleta me di biryanameyekê de diyar kiriye, Kurd Sûriyeyî ne ji bo me netewekî din tune ye. Hevando Kurd 7 milyon be, 8 milyon be, 7 milyon be, 700,000 milyon be, mana wî tune ye. Hebûna te ne bi hêjmar, hebûna te bi garantî, bi statû, bi tiştê din divê hebe. Yani hêjmar ne mühim e. Behsa hêjmara Kurdan nekin ji kerema xwe re. Heqetê nekin. Yani milletê xelkê milyonekî ye, 2 milyon e. Qibrî 300,000 ye. Yani em rabin behsa wan dewletan bikin ku hêjmara wan kêm e û dewleta wan heye. Qatar
Qatar çıkaya. Tamamı Katar'ı nakel zeviye mala bavê min. Herin gundê me zeviye me bi qasî Qatarê ya. Herin binêrin salona Ahmed Türk ji Singapurê mezintir e. Ji Lüksemburgê mezintir e. Slopya ji Liechtenstein mezintir e. Monaco mezintir e. Ya Vatikan devleti ya. Yani nüfusa qasîya gundê min tune ye. Mesele heve. Mesele ji bu hejmar nemîyim e ama. Bahsa hejmar nekin ji kerema xwe re. Nivîskar zimanzdan alimê Kurd Mihemed Emîn Bozdafzan li Swêdê koça dawî kir. Em ji malbatê re sersaxî dixwazin, ji miletê Kurd re sersaxiyê dixwazin. Em hêvî dikin rehma Xwedê lê be. Keça Mihemed Emîn Bozdafzan Aycan Şermînê ragihand ku bavê wê li bajarê Uppsalayê li Swêdê koça dawî kiriye. Şermînê da zanin ku li gorî wesiyeta bavê wê merasima binaxkirinê wê tenê bi amadebûna endamên malbatê were li dar xistin. Ew jî balkêş e. Merasima sersaxiyê wê li bajarê Uppsalayê ya Swêdê bêdanîn bangî dost û hevalan hatiye kirin. Dikarin werin tevlî bibin. Mihemed Emîn Borzaslan hevanno di sala 1935 de li navçeya Liciyê Amedê ji dayîk bûye. Bedeham pirtûk li ser edebiyat zimanê Kurdî nivîsandiye. Agahiyên di derbarê merasimê de hene berê ku ez behsa berhemê wî bikim bi sê gotinan bidin naskirin. Merasima sersaxiyê heye. Sibê saet 11 Sibatê sibên me. 11 Sibatê saet di navbera 13 û 16 de cih Stabî Prestgard Stabî Beyk yek Uppsala li wê derê hûn dikarin werin cem hev hevalê me Swêdê vaye wisa ye. Niha em hinekî wî nas bikin, hevalê ku wî nas dikin ji xwe nas dikin. Mihemed Emîn Borzaslan di sala 1935 de li navçeya Liciyê Amedê ji dayîk bûye. Piştî xwendina xwe temam kiriye, dest bi meletiyê kiriye. Zemanekî mele bû li Bakurê Kurdistanê. Pişt re li wê herema ku ji dayîk bûye dest bi müftîtiyê kiriye. Li ser pirsa Kurdistan bi Tirkî gelek berhem nivîsandine heta niha. Pirtûka ewil Borzaslan bi Kurdî bû. Yani bi navê alfabe. Yani alfabe nivîsandiye. Yani elif B ya elif B na A B C yani duy manîda. Alfabe di sala 1968 de li Stenbolê hat çapkirin. Ev pirtûk yekemîn pirtûka alfabe ye ku bi tîpên latînî li Tirkiye hatiye çapkirin. Ji bilî alfabe Borzaslan memûzîna meşhûr ya Ehmedê Xanê jî wergerandiye Tirkiye. Ev pirtûk jî di sala 1968 de li gel Kurdiya wê ya orjinal li Stenbolê ji aliyê weşanên Hesatê ve hatibû çapkirin. Her du xebatên Borzaslan ji aliyê dozgerên Amed Stenbolê ve heme hatin berhevkirin. Nehîştin belav jî bibe. Binêrin tiştî ku hatiye serê rewşenbîrê me. Salên hefteya Borzaslan hat girtin. Bi îddiaya xebata ji bo perçekirina komara Tirkiye, bi îddiaya sazkirina dewletê Kurdî daha tometbar kirin. Partiya Karkerê Kurdistanê tune ye. Şerçê nebiye. Gerîla dest pê nekiriye. Em behsa salê heftê dikin. Tu radbî pirtûka Ehmedê Xanî dikî Tirkî dewleta Tirkiye tê de davêja hepsê. Wê demê mesela. Ew pirtûka ku em qala wî dikin Tayyip Erdogan niha dixistiye malzemê propaganda xwe. Mesela. Ya. û dewlet eyn dewlet e. Yani tu tiştekî neguheriye. Yani binêrin. Bi îddiaya perçekirina komara Tirkiye, sazkirina dewletekê Kurdî nivîskarekî tê girtin. Dozgerê Amedê di sala 1979 de pirtûkên alfabe û memûzîn ku Borzaslan wergerandibû Tirkî
Vekî du dinamîtên ku Borza San xwastiye bixebine siyaseta komara Tirkiye. Wisa binav kiribû. Yani te dinamît bombe xistiye bine siyaseta komara Tirkiye. Ya ew qas hesas e. Ev dewleta Tirkiye heta ku hin neweşe hevano ji Kurdan re rehetî tune, ji Kurdan re deverekî azad çênabe. Dewlet divê piçûk be, divê tune be. Em binirin ya. Salê heftî vir vat. Ke çi? Heftê heta sî, çil, pêncî û pênc sal e, 6 sal e. Rewşemirê me jê dikişîne. Me gotiye gavadin. Yani emrê me derbas dibe bi îspatkirina hebûna me. Ya ez heme. Yani ew qas trajedî kûr e yani. Niha doza alfabê heta sala 1974 berdewam kiriye. Piştî girtin û doza sala 1974 nehan Mehmet Emîn Borza San derket derveyê welêt li Swêdê bicihî bû xebatên xwe li wê derê domand. Di nava xebatên Dedê Kewo de di nava Partiya Demokratîk Kurdistana Tirkiyeyê cihê girt. Li ser rastnivîs ferheng nivîsandina Kurdî jî bi dehan berhemên cuda nivîsandine. Yani xizmetekî baş kiriye ji edebiyata Kurdî re, ji civak ji milletê Kurd re. Niha Baxçelî hevanno çawa vegeriye ser ayarê xwe birê? Em hinek lê binêrin. Turancıyız, kaynağını Türk İslam ülküsünde bulan Türk milliyetçileriyiz. Orada burada bizi sorgulayan siyasi devşirmeler, peki siz kimsiniz? Liberal desem değilsiniz. Muhafazakar desem değilsiniz. Em got nedin wê. Tiştî ku me eleqedar dike. Bana zamanê xwe de hevanno sond xwarine. Mesela insanekî mîna Devlet Bahçeli kadroyê devletê ye. Tenê ji bo tiştekî heye. Milletê Tirk zirarê nebîne û her tiştê ku derkeve holê Kurd dibe tiştê din dibe tune bibe. Yani wezîfeya Devlet Bahçeli ew e milletê Tirk biparêze û hemî milletê din tune bike. Wekî di wezîfeyê tune ye. Mesela bi vê armancê ne zewîciye ne zarok çêkiriye emrî biye 75 sırf xwedayê vî karî. Netewperestekî mutlak ê dewleta Tirkiye, ê milletê Tirk e. Serokê giştî MHP Devlet Bahçeli bahsa pêvajoyê kiriye. Pêvajoyek ku ew dibêjin Tirkiye bê terör û em jî bi îsrar jê re dibêjin pêvajoya çareseriyê, aştiyê û biratiyê. Dibêje ew wekî MHP bi biryarin ku rê li ber şerê birakujiyê bigirin lê nîqaşkirina li ser rêgezên damezrandina komarê xiyanet e. Yani di derbarê damezrandina komarê prensîbên ku komar li ser ava bîye eger tu bixî nîqaşê divê tu xiyanetê dayî. Prensîbên bingehîn ê komarê nîqaşa wî çê nabe. Xwediyê komara Tirkiye milletê Tirk e. Serokê giştî MHP Devlet Bahçeli di salvegera 57 ya damezrandina partiya xwe de li ser mijarên di Rojevê de jî axivî. Di axaftina xwe de balkişand ser rêgezên damezrandina komara Tirkiye. Yani Devleta Tirkiye, komara Tirkiye li ser kîjan stûnan ava bîye? Ew stûn nayne guherandin. Em jê re dibêjin prensîbên bingehîn. Tamam? Tu qala wan stûnan bikî. Tu bibêjî ev stûn sist e, em stûnekî qalıntir çê bikin. Em hinekî zexm bikin. Ka em jî nav dabin. Ev helwestete dibe xiyanet. Baş e? Hewldana hilweşandina komarê bi piştpartina cudahiyên etnîkî xiyanet e. Yani tu bahsa etnisiteyekî cuda bikî xiyanet e. Baş e? Xwediyê komara Tirkiye milletê Tirk e. Her şêweyê têgihîştina netewperestiya nijadperest a ku xwe di spêrê girêdana xwînê, koka malbatî
ji netewperestiya Tirk re biyanî û dijber e. Yani dibêje nijadperestiya me ne li ser xwînê ye. Tamam? Ne li ser koka malbatiyê jî. Netewperestiya Tirk bîrdoziyeke komker e, yekparêz e, her kesê ku bi girêdana hemolatiyê ve bi dewleta Tirkiye ve girêdaye wekî hev bira dibîne, her cudakarî û derveyhîştinê red dike. Yani tu bibî hemolatiyê Tirkî, tu otomatikmen Tirkî. Baş e? Bîrdoziyeke komker yekparêz. Mesela tu xwedî bîrdoziyekî cuda bî, tu direk xayînî. Dibe tu xwedî bîrdoziyekî wekî Devlet Bahçelî bî. Mesela di vê derê de binêrin hevan. Devlet Bahçelî çima rast qise nake? Çima rast qise nake? Netewperestiya Tirk dibêje bîrdoziyeke her kesê ku hemolatiyê Tirkiye ve digire nava xwe. Dibêje behsa xwînê nake, behsa malbatê nake. Kesên bi xwînê ya jî malbatî Tirkin dibe em wana nagirin nava xwe. Kî hemolatiyê Tirkiye be ew e. Wê demê heqê wan wek heve, biran e. Baş e? Vê derê çima rast nabêje? Çünkü Devlet Bahçelî dibêje beriya niha hîmê wan li ser çava bîye. Hemî dewletên Tirkî Cumhuriyetler ew weke koka xwe dibînin. Kıbrıs'ı weke perçeyekî xwe dibînin. Türkmenan weke perçeyekî xwe dibînin. Azerî ya ji ber vê yekê rast qise nake. Mesela eger em hemolatiyên Tirkiye wek hev bana bi Tirkara îro tiştê rojava nedat serê me. Çünkü em jî xwedî dewletê bûn û çexê me çi dikir? Me Kurdê xwe ê Rojavayê Kurdistanê me wê derê ew dikirin dewlet. Weke Kıbrıs'ı. Çima Tirkiyên Kıbrıs'ı xwedî dewletin? 300,000 hêjmara wan. Çima Kurdê me Rojavayê Kurdistanê îro ne xwedî tiştekî ne? Û sonda qirkirina wan hatiye xwarin? Ji ber ku Kurd in. Ji ber vê yekê Devlet Bahçelî rast qise nake. Yani wextê rast qise kir em ê bigote ya rast qise dike. Derê we dike. Rastiya Tirkiye inkar dike. Em jî dizanin ku di çavê wan de kok mühim e. Kok. Ji bo dibêjin Orta Asya hatine. Ji bo dibêjin Tirk û Kurd li Milazgirê 1971 de em rastê hevatine. Madem ki Tirkbûn navê hemolatîbûna Tirkiyeyê, tu çima dibêjî Tirk û Kurd 1971 de li Milazgirtê rastê hevatine? Wextê îro ez jî bibim Tirk wê demê dime te ez xilas kirime, te ez tune kirime. Siyasetmedar lazım e rast qisekin. İnsanên derewîn em nikarin bu ara hilkevin dakevin. Em wekî MHP di rêgirtina li ber şerê birakujiyê de dibe em vekirîne eger berdêlekî hebe em amade ne vê berdêlê bidin bi ezmûna 57 salan dewlemendiya Ramanê ez her kesî şiyar dikim vekirina nîqaşî ya li ser avahî û prensîbên damezrandina Komarê. Hewldanên hilweşandina van cudahiyên koka etnîkî, mesela koka etnîkî hewldana li dijî hebûna dewletê re yek e. Navê vê jî xiyanet e. Mesela dibe eger tu xwe bispîrî cudahiyên koka etnîkî eger tu Kurdbûna xwe da îsrar bî tê wê manê ku te li dijî hebûna dewletê şer kiriye. Ji bo me dibe feq nake. Cumla wî ev e yani. Cumla wî ev e. Hewldana hilweşandina prensîbên damezrandina Komarê tê maneya hewl erê ama li ser ew ê cudahiyên koka etnîkî. Yani tu aliyê xwe yê koka etnîkî derbixî pêş mîna ku tu rabî hebûna dewleta me hilweşînî. Û navê vê jî ji bo me xiyanet e.
ew qas. Yani li gorî Dewlet Bahçeli herkes ji me Tirk e. Ama xwe jî dixapîne. Dixwaze me bixapîne lê xwe jî dixapîne. Ne wisa ye. Milletê Kurd şiyar bîye. Milletê Kurd xwedî qiryar e. Milletê Kurd ber bi azadiya xwe ve gav bi gav dimeşe û Dewlet Bahçelî na heft bavê Dewlet Bahçelî ji were nikare yek Kurdekî jî bike Tirk. Kurdên ku aniha Kurdiya xwe ji bîr jî kirine, ez tiştekî ji waran nebêjim, ji kerema xwe re giranî bidin ser Kurdiyê van. Binêrin zimanê xelkê, gav bi gav tu çiqas zimanê xelkê biaxivî, tu mecbûrî edebiyata wan bixwînî, tu mecbûrî televizyona wan guhdarî kî, rojnameyê wan bixwînî, tu dikevî ser mejiyê wan. Eger tu di Kurdbûna xwe de îsrar bikî, di axaftina Kurdî de, wê demê tu ji dayîka xwe re dibêjî dayê, yadê, tu nabêjî ana. Her gotin te de hin tiştên wisa peyda dike, rohekî wisa di te de peyda dike ku ew hebûna te ya etnîkî tim diparêze. Niha Rojavayê Kurdistanê bi vî şeklî namîne hevan. Yani bi tu awayî bi vî şeklî namîne. Yani aniha mîna bombeyekî sekiniye. Yani ne mümkün e. Yani bu en mantıkî tê Rojavayê Kurdistanê awsa gav bi gav ber bê ew ê ve biçe. Navî çi ye? Ew gotina ku me berê red dikir entegrasyon. Entegrasyon helandin e yani. Roj bi roj ber bê helandinê ve diçe. Ma bu en mantıkî tê? Na. Nay. Yani jinên Rojavayê Kurdistanê, jinên Kurd Rojavayê Kurdistanê ne mümkün e vê yekî qebûl bikin. Ê min baweriya min bi wan heye. Bi vî şeklî nabe yani. Çi dibe bila bibe bi vî şeklî nabe. Yani çawa mümkün e? 14 sal tecrüba me heye. Aniha li ber teqînê ye. Alewî azadiya xwe dixwazin. Konseya Bilind ya Alewiyan ya Sûriyê û Diyasporayê li hember Rêveberiya Şamê serî rakiriye. Konseya Bilind ya Alewiyan ya Sûriyê ev merciyê herî bilindiyê ruhanî ye yê civaka Alewiyan ya Sûriyê ye. Ev aniha camerê ku daxife ew ê ku dibînin ser ekranê, ev konseya herî bilind ya Alewiyên Sûriyê ye. Baş e? Yani peyamekî vîdeoyî belav kiriye ka min derin tê de behsa Kurdan jî dike. Rewşa siyasî ya li Sûriyê gotinên lehvatina niştimanî bi tundî rex nekirin. Ev lehvatina niştimanî îddiaya Şamê ye. Ew wana red dike. Navê wî Şêx Xezal e. Teqez kir ku doza Alewiyan ne meseleyekê şexsî ye, dozeke xelkê ye. Vê dozê bi dilopa yekem ya xwîna ku bi neheqî hatiye rijandin dest pê kir. Heta ku maf were xesb kirin, heta ku edalet wenda bibe ve ev doza me berdewam bike. Heta ku li ser vê axê nefesekî Alewiyan ya bi rûmet bimîne, tekoşîna me wê bidome. Şêx Xezal diyar kir ku otorîteyê heyî aniha behsa Colanî û hikûmeta wî dike, hewl dide bi hedefgirtina pêkhateyên cuda yên civaka Sûriyê li ser pêyan bimîne û di daxuyaniyê de jî cihêdavan tespîtan. Yani dibêje otorîteyê heyî Colanî û hikûmeta xwe bi êrişên xwe yên li ser milletên cuda yên Sûriyê dixwaze aniha xwe li ser pêyan bigire. Bûyî xwe xwedî dike, bi êrişan xwe xwedî dike. Ev pêkhate civakê ne wekî çavkaniya rewabûnê, wekî amûreke bazarê dibîne. Bi mantıqa bi dorê hedefkirtina pêkhatiyan dixebitin. Yani di dorê da êrişê ser milletekî cuda dikin. Li Sûriyê kîjan millet hebe, dor bi dor.
ew jî taktikekî ye. Ji bo ku millet nebin yek, ji bo ku Durzî, Elewî, Kurd nebin yek. Dor bi dor e. Mînaka dawiya vê yekê jî pêşî êrişkirina dijî Kurdan e. Paşê jî tacîzên li hember xelkê Resen ê Şamê ne. Carinan dibin navê ewlehiyê de, carinan pêşî lêgirtina daweşbûnê de, carinan jî dibin navê rizgariyê de êriş dikin. Yani behsa êrişa li ser Laskiya Tertûsê nekiriye mesela. Halbuki pêşî êrişê Elewiyan kirin, paşê êrişê Durziyan kirin, paşê êrişê Kurdan kirin. Ama me dizanî bû êrişê Kurdan tê kirin. Wextê êrişê Elewiyan kirin, hemî rayedarên me Rojavayê Kurdistanê gotin. Dor tê Kurdan jî lê newêrin. Destê me de hêz heye, newêrin werin. Ya ji aniha jî Kurd rewşa Kurdan ji Elewiyan xirabtir bû. Aniha. Ji Durziyan xirabtir bû. Halbuki berê me digot em biçin herema Elewiyan em wan biparêzin. Em biçin herema Durziyan tifaqê çê bikin. Korîdorekî vê bikin navbera Rojava û Durziyan de. Ya çawa êriş dikin? Carinan dibin navê ewlehiyê de êriş dikin. Serweriyê de. Em dixwazin serweriya xwe li her derê welatê xwe bi cih bikin. Carinan ji bo pêşî li bölücîtiyê bigirin. Vaya gotinê dewleta Tirkiye. Yani bölücülük destê wan de wekî darê lêdanê ye, darê îşkencê ye. Pêşî lêgirtina daweşbûnê dibêjin. Yani encam tim aynî ye. Yani binpêkirin, lêdan, kuştin, komkujî û paşê jî dest hatîne ser mafan yani. Mesela aniha gav bi gav li Rojavayê Kurdistanê ber bi Kudrê ve dişê merû dikare bibîne. Yani biya me be milletê Kurd dibe aniha li her derê Kurdistanê rabe serpiyan. Biya me be. Çünkü aniha xeteriyekê pir ciddî li ser Rojavayê heye. Ya ji Kobanî kifşe ye. Ji eveliyetê van çeteyan kifşe ye. Yani ciyê ku birçîbûn hebe, ciyê ku zarok nexweş bin, ya ji zaroka xwîn diçe ya, aniha li Kobanî 500 zarok li ber mirinê ne. Di rewşekî wisa de tu rabî li erebê lûks sar bî, bi qerawat bixî stûyê xwe, tu werî Rimelanê teftîş bikî, kontrol bikî û tu bixwazî Rimelanê bi kontrola xwe va çi ye? Vaya süper çetecîtî ye. Vaya gasp e. Vaya desteserkirin e. Vaya tecavüz e. Yani bi vî şeklî hayat nameşe. Evveliyet divêt merû dayne pêşî. Yani ya bi vî şeklî nabe yani. Hatiye maaşê min zêde dike li Rimelanê. Maaşê min ê bekçîtiye. Bekçiyê petrola min be ez maaşekî baş didim te. Yani wisa dibe yani bi vî şeklî. Niha serokê konseyê red kir ku pêvajoyê hêya li Sûriyê wekî lehvatina niştimanî pê nase bike. Sîstem bi rêvebirina krîza meşrûiyetê sûcbar kir. Rast e. Tiştî ku îro diqewmin ne lehevkirineke niştimanî ye, ne jî şîrîgatiyeke rast e. Ev rêveberiya krîzê ya otoriteyeke zorê ye ku nekarî bi tu pêkhatiyeke Sûriyê re pêwendiyeke bi îstiqrar dayîne. Dixwazin têkçûna xwe ya mezin li hundir bi her awayî veşêrin. Şêx Xezal diyar kir ku ew wekî civaka Elewiyan ne alîgirê rageşiye ne. Lê helwesteke teslîmiyetê jî red dikin. Em çareseriyên nîvco yan jî paxişkirina sûçan dibin navê reforman de qebûl nakin. Em ê nebin perde, em ê nebin sotemenî, em ê nebin rehîneyên vê sîstema ku nekariye dewletekî ava bike. Şêx Xezal her wiha te qes kir ku mafê hebûn û ewlehiyê yên ji bo hemû gelên Sûriyê ne bi xêra henekan, tenê bi rêyên hukûqî, siyasî dikarin bên misogerkirin. Hebûn, ewlehî, şîrîgatî ne tenê daxwazên exlaqî ne,
ev mafên hukukî û siyasî ne. Ev maf ne bi bazarê yan jî bi minnetê baweyekî temam wê bêne vegerandin. Ev soza me, dilsoziya me ya ji bo xwîna rejiyayî û dîroka me ya ku nayê ji bîr kirin e. Yani hebûna me, ewlehiya me, şîrîgatiya me ne daxwazekî exlaqî ye. Mafê hukukî û siyasî ye. Baş e? Ev maf jî divê em bi bazariyê nakin. Bazarî münaqeşekirina mafan bi şiklekî bêexlaqî ye. Çünkü mafê te yê xwezayî heye. Tu nikarî bixî bazarê. Heqê te ye yani. û kesekî diyarî jî nade te van tiştine. Bi minnetê jî nabe. Îja dibe mecbûr ew maf li me were vegerandin. Mesele bi vî şiklî ye. Niha hevanna. Em bi çend gotina basa keça Saddam û Colanî jî bikin. Metin Yoksu nivîsandiye min ji Twitterê wî girtiye. Keça Saddam çima çûye Cem Colanî. Navê wê Rexset Saddam e bi El Colanî re serokçetê El Colanî re hevdîtinekî pêkaniye. Niha ev hevdîtin bi rêya Ürdünê û bi rêya Brîtanya hatiye amadekirin. İstihbarata Brîtanî, istihbarata Ürdünî bengeha van hevdîtina amade dikin û çi dixwazin bikin hê nediyare. Mesela ez nikarim şîroveyekî bikim. Em zanin di derbarê Iraqê de tiştekî heye pir balkêş e ku Donald Trump jî îro derketiye dibêje Amerîkaya rêveberiya Amerîkayê ya berê di hilweşandina Saddam de şaştî kir. Zû tevgeriya. Îro jî em dibînin keça Saddam bi Colanî re hevdîtina pêktîne. Yani ji destê Trump were Saddam ji gorê derdixe tîne ser hukm. Ya. Li gorî îdiayên di medya Iraqê û hin malperên nûçiyan yên Erebî de hatiye weşandin. Keça Saddam, Rexset Saddam, keça dîktatûrê Iraqê Saddamê tabî ji desthilatdariyê hatibû xistin ji alî Amerîkayê ve bi Colanî re serokê demkiyê Sûriyê re hevdîtinekê pêkaniye. Niha civîn li Ürdünê pêk hatiye. Lê ez dibêjim qey ne tenê carekî hevdîtine hem li Ürdünê hevdîtine hem jî li Şamê û hem jî li deverên cuda. Ev demekî ye tên cemhev ama plan û projê çi çê dikin ez wî nizanim. Yani dibêjin civîn bi navbenkariya îstihbarata Ürdünê û di bin çavderiya îstihbarata Brîtanyayê de pêk hatiye. Karsazên Ürdünî û heft efserên berê ên Baas ên ji artêşa Iraqê jî tevlî civînê bûne. Niha pirsên ku hevalê me Metin dipirse ev e êdî ew dipirse divê ma ev tekilî hewldaneke ji aliyê Tehrîr el Şam ye ku ji komekê çekdarî ve guheriya aktûrekê siyasî ya herêmê gelo ev Tehrîr el Şam yani HTŞ Colanî dixwaze bikeve nava hewldanekî bi vî şiklî yan hêzên îstihbaratî yên İngiltere û Ürdünê. Rola Rexset Saddam Hüseyin rê divê civînê de sembolîk bû yan torên kevin yên Baasî ji nû ve têne aktif kirin. Alîgirên Saddam Hüseyin gelo ji nû ve têne aktif kirin. Tê bîra we beriya mehan fotoğrafê Saddam Hüseyin dar vekiribûn daliqandibûn li Şamê. Yani tekiliya Colanî jî bi koka Saddam re heye. Çima di vê îdayê de bi taybetî behsa Ürdün û İngiltere tê kirin.
Yani xêr awan çi ye? Fayda wan çi ye? Li pê çi ne mesela? Niha hevanna binêrin ez ji we re tiştekî din bêjim. Milletê Kurd ji Mazlûm Ebdî hez dike ne? Çünkü em dizanin çi ji destî wî hat kir ji bo Rojavayê Kurdistanê. Pir hewl da. Pir mücadele kir. Ne tenê ew, hemî hevalê xwe. Ew hemî hevalê xwe. Fermandarê Giştiyê Sûriye Demokratîk Qesedê Mazlûm Ebdî beyan kir ku karmend revebirên îdarî yên reveberiya Xweser wekî xwe li ser karê xwe dimînin û nayêne dûrxistin. Mazlûm Ebdî her wiha da zanîn wê deriyê sê malkayê jî wekî xwe bimîne. Wekî din çêdibêje di godarekî de ji bo xelkê Hesekê ji bo koçberên Efrîn û Serêkaniyê peymana bîst û nehê çile bi hikûmeta Demkîya Sûriye re şîroveh kir. Mazlûm Ebdî got me di peymanê de nivîsandiye revebir, memûr, karmendên reveberiya Xweser wê li cihê xwe bimîne. Mesele hukûm çiqas di destê Kurdan de ye. Niha memûrekî li cihê xwe dimîne evan do ez ji we re bêjim miviya berî jî gotibû ez dubare bikim. Niha hûn herin Lîjê, hûn herin Amedê hûn ê bibînin li wê derê karmend hemî Kurd in. Memûrên dewletê tev Kurd in. Yani kîjan sazî dibe bila bibe. Yani normal e vaya. Ew têrê nake. Niha memûr li ser navê kî dixebitin? Ji bo kîjan îdeolojiyê xizmetê dikin? Sibê du sibe rêveberiya Şamê kêfa wî ji waliyê Hesekê re neyê. Mesela sûjbar bike. Waliyê Hesekê re bêje te nizanim perê me girtiye te daye filan derê. û mecbûr em qayyum datîn şûna te. Mesela. Wextê ku wisa bike di destê me de kîjan hêz heye ku em mudaxele bikin? Em çawa mudaxele bikin mesela? Îro hemî karmend memûr Kurd in temam ê heremê ne baş e. Sibê du sibe hêdî biguherîne. Mesela kîjan hêza tehdîtkar di destê me de heye ku em bikaribin pê xwe biparêzin. Esas mesele ew e. Dibe me komîteyekî ava kiriye ku di nav de hevserokê herêma Cizîrê yê reveberiya Xweser heye, parêzgar heye, yên ku ji dewletê ji Şamê tên bi wan re li ser van desteyên ku hene guftûguhan dikin. Yani desteyekî pêşwaziyê ye ez wisa bêjim. Mazlûm Ebdî di derbarê çarenûsa deriyê Sêmalkayê de jî ya di navbera Başûr û Rojavayê Kurdistanê de jî got Sêmalka wekî xwe dimîne, revebir, karmend, asayişa wê derê wekî xwe dimîne. Şandeyeke Şamê wê serpereştiya hinekî karûbaran bike bi dewletê ve girêdayîne wekî kontrolkirina pasaportan tiştê wisa. Balkişand ser aliyê eskeriyê peymanê jî Mazlûm Ebdî wê firqeyeke ku ji sê lîwayan pêk tê ji hêzên Qesedê were çêkirin. Ev Tugay û Tümen in li Tirkiye wisa tê gotin. Yani firqeyeke ji sê lîwayan wê pêk were. Lîwayekî wê li Hesekê, lîwayekî li Qamişlo, lîwayek jî li Dêrikê be. Siyê çile sal 2026 yani beriya 15 rojan Hêzên Sûriye Demokratîk naveroka peymana xwe bi hikûmeta Sûriye re belav kiribû, Qesedê ragihandibû ku wan li ser rewestandina şerê di navbera xwe û hêzên Şamê de lehev kiriye. Hevano ê min rîca min ji we ew e binêrin. Ez diçim ji we re nûçe tînim bi şeklekî nêçîrvanê nûçiya me ama mîsyona min ne tenê nûçiye ne tenê şîroveyê jî. Mala we de Kurdî daxivim, zarokê we jê nûmune digirim, bi dê û bavê we re Kurdî daxivim, perçeyekî malbatê me, ez dixwazim wisa ji we re dîtin. Rîca min ji we ew e em vê kanalê hinek mezin bikin. Sibê du sibe wê moralê me zêdetir bibe, rewşên awarte çê bibin, meseleyên deqeyên dawî wê çê bibin. Em ê tim bihevravin. Em ê piştgirî bidin hevû du. Yani dengê me bila neyê birin. Eger hûn li me temaşe nekin, eger hûn pêşniyazê xwe li me nekin, yan jî heqaret, küfür tiştekî hebe û moralê me bişkê,
Çi dibe em ê bixeyibin. Wextê em bixeyibin kî zirar dike? Dewleta Tirkiye zirar nake. Em bixeyidin em zirar dikin, dewleta Tirkiye kar dike. Yani hevalê me hene mesela. Mesela dixwazin ev kanala me tune be. Dixwazin her tiş yek deng be. Nexweş e, nexweş e. Bila pir deng hebin, bila dengê cuda hebin. Saetên pêş me de neha da, deha da tiştekî awarte çêbû qet nebe ez hema bikim zindî ne wisa? Mala we ava bibin abone vê kanalê hinekî pêş bixin kêf xweş dibim. Gelek spas dikim. Xatirê we silav rêz, bi zarokê xwe re kurmancî biaxivin. Axaftina kurmancî civakê de di nava milletê me de bila zêde be.